Hêja. Îro jî me ji pirtûka Refan ha bidin ya bîrkariyê. Ji xwe em giyabûn beşê heftem dibetî. Me du wane da ev a siyayê jê wilo em pirtûkê bi dawî dikin. Navê waneya me jî bûyer û bikaranînê li ser wan ji xwe ji rûpela 230 dest pê dike. Me di waneya yekê a dibetiyê de me cureyên bûyeran me bir. Di waneya a di dua jî de me bikaranînên li ser bûyeran me di do jê birin, me qetandin bir û me yek girtin. Ana mê di duê din bibin ew jî hevtemamker in û cudahiya wan. Ka mê herin? A sisiyayê jê ji xwe me got di do bir ev a sisiyayê jî çi bûyera temamker ji xwe ji navê jî diyar hevdu temam dike. Ka me bixwîn dibê çi? Dibê em şemaya vên a li jêr bibînin. Ev şemaya vên e. Min e komika a giştî ceme se ye. Ceme vir A rengê spî cem A yê û A rengê sor jî A dabir e. Tê wateya A û A dabir hev temamker in. Dibê heger se komikeke giştî be vay û A temamkera se be. A temamkera se be. Wê demê temamkera komika A dibe komika A dabir. Tamamkera komika A, A dabir e. Em encam digirin ku A qetandin A dabir, ji xwe fayî tiştek hevbeş navbera wan tune ye. Lê û A yekgirtin A dabir ceme sa derdikeve. Qetandina wan tiştek hevbeş ceme tune ye, fayî yanî komika vala ye. Lê yekgirtina wan ceme dibi se. Em werin pênasayê dibê çi? Pênaseya bûyera temamkerî. Dibê heger a bûyerek be û a temamker se be, wê demê a dabir bûyera temamker ji bûyera a re ye li gorî ku a qetandin a dabir yeksanî komika valayî, fayî û a yekgirtin a dabir yeksanî seyî. Ji xwe berî me got li vir çawa yê? Li vir em karin dema em bêjin em e a nas kir û me a dabir jî nas kir. Her du bi hev re hevdu temam dikin cem me her du bi hev re komkirina her du dibetiyên wa dibi yek. Her du dibin yek cem me. Wextê ku em yekê ji wan derxin, wê demê em karin wan wextê em yekê bibînin, em karin a din jî derxin. Çawa? Em wan ji hevdu kêm bikin. Mana berê me biriyê dibetiya her duwa hevtemamkirin, her du dibi yek. Wextê ku em yekê bibînin, em karin duriya wê a din bibînin. Çawa? Wekî vê mînakê vay vir dibetiya a dabir em dixwazin bibînin. Cem em zanin komkirina her duwa yek bû û cem a ku me derxistibi, Dibetiya A yê em ji hevdu kêm bikin wê cem me dibetiya A dabir me re derkevin. Ango bûyer û bûyera wê ya temamker du bûyerên hev tunekirî ne. Yani yek hebe a din tune wê tune û xwedê her du bi hev re jî hevdu temam dikin. Yani herek halê xwe. Kam herin mînakê? Mînak dibê çi? Dibê berika nerdê careke tenê hat avêtin û me li hejmara li ser riwê wê yê li jor nerî. Ji xwe berika nerdê cara çi ji me bir? Vayê. Her alîk jê hejmareke me bi xala nivîsandiye. Wextê şeş rûwê win ji xwe, wextê dê bavê ji va me avêt û çi cem derkeve, ji xwe dawiya mînakê ez ji wir bêjim hûn jî pê bihizirin. Kam werin a yekê dibê çi? Dibêji em encamên tecrûbeyê binivîsînin. Em encamê binivîsînin. Bilênim yek. Encamên tecrûbeyê. Ji xwe sembola wê seyê. Cem me berika nerdê şeş wê wêne me yekî heşt şeşa binivîsin. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş û hejmara endamê wê jî çiqas ne? Hejmara endamê se şeş. Em werin a diduwa divê çi? Me deyn dido. Dido û a jî. Dido dibêje em dibetiya bûyerê li jêr bibînin. Mê dibetiya wan bibînin. A dibê çi? A dibêjin bûyera derketina hejmareke cot e. Bûyera derketina hejmareke cot çi ye? Ceme dido û li ceme çar û li ceme şeş. Ji bilî wan tune yê cot hejmara endamê wê jî endamê bûyera wê çiqas ne? Yek, dido, sê. Sê. Em ê dibetiya wê jî bibînin. P A yeksanî hejmara endamên bûyerê belavî hejmara endamên tecrûbeyê. Bûyera me sê mer derket, tecrûbe şeş e. Em ê her dua par û paran belavî sisiya bikin. Sisê belavî sisê yek e, şeş belavî sisê didoy. Em herin bî. Ka bî dibê çi? Bî dibêjî bûyera derketina hejmareke tekane. Ji xwe berê me mînakê çûyî ji bîriyê hejmarên Bûbir hejmarên kit e. Bûyera derketina hejmareke kit e. A kit me berê biriye. Em ê deynin ê kit ceme yek sisê û pênc. Ê kit yek sisêyê û pênc. Hejmara endamê wê çi ne? Ew jî sisêyê giş bi hev re dibin şeş. Li vir wek pirsekê ji me kirine dibê çi? Mesela berî ku em ê dibetiyayê jî bibînin. Dibetiya bî bibînin dibê çi? Hejmara endamê bûyera bî belavî hejmara endamê tecrûbeyê. Ceme sisê derket a bûyerê û şeş a tecrûbeyê ew jî derdikeve yek belavî di du. An em werin a dawî dibê çi? Wekî pirs hûn jî pê bihizirin. Dibê gelo her du bûyer hevtemamker in an na û çima? Gelo her du bûyer hevtemamker bin yan na? Em ê bêjin em dibînin ku em ê werin qetandina wan a qetandin b tiştekî hevbeş navbera wan de heye. Tiştekî hevbeş navbera wan tenê wê demê komika valay, fay. Û yekgirtina wan wê bibînin, yekgirtina wan wê bêjin A yekgirtin B. Yekgirtina wan ji xwe her du ye. Yekgirt me her du a binivîsînin ceme yekê, du, sisê, çar, pênc û şeş. Ceme yekgirtina A û B giş bi hev çi derdikev ceme? Ceme se derdikev. Ceme se derdikev. Qetandina wan tiştek tune ye. Yekgirtina wan çi ye? Ceme se derket. Ceme se derket. Ango me bêjin ango Her du bûyer bûyer cime bûyera A û B çi ne? Hev temam kirin. Me bersivayê da. Qetandina wan vala ye, yekgirtina wan cem me ser derdikeve. Wê demê her du bûyer hev temam kirin. Em herin av dû di. Ji xwe be me bersivayê neda. A kevirê nerdê cem me sê derket. Ez bawer im hinek ji we bi pê derxistibe. Em herin mînaka didwa dibê çi? Dibêji heger Di refekê de 20 xwendekar hebin. Pênc ji wan hezkerê werzîşa goga piyan bin, heger em xwendekarekî ketûber ji vê refê hilbijêrin. Cem e giştî 20 xwendekar in û 15 ji wan ê ku ji goga piyan hez dike. Em xwendekarekî ji nav wan hilbijêrin, gelo çi me çi derkeve? Xwe giştî cem me 20 xwendekar in. Wê demê cem me se cem me yek di du sisê em dikarin giştî binivîsînin 20 û hejmara endamê wê jî çiqas hene in se me re 20 derdikeve. Em werin A. Ka A dibê çi? A dibê çi? Dibê em dibetiya ku xwendekar ji hezkerê werzîşa goga piyan bi bibînin. Ê go ji goga piya hez dike. Çend bû ceme? Ceme 15 bûn. Wê demê ceme A Bi 15 xwendekar derke. Yek, du, sisê, ew jî gişî nav nanivîsînin heya pazdayê. Hejmara endamê wê jî çiqas heye? Pazdeyî. Ceme pazdeyî. Em dibetiya wê jî bibînin. P A çiqa derdikeve hejmara endamên bûyera wê belavî hejmara endamên tecrûbeyê. Bûyera me 15 derket û a tecrûbeyê çi ye? 20. Em karin wan sade bikin. Her du jî belavî pênca dibe. 15 belavî pênca sisê ye û 20 belavî pênca ceme çar derdike. Em herin abdû dibê çi? A dabir xwestine. Em ê a dabir dibê çi? Dibê em dibetiya ku xwendekar ne ji hezkerên werzîşa goga piyan be bibînin. Ana ne ji hezkerê wê ye. Wê demê bûyera a dabir wê demê bûyera a dabir bûyera a dabir çi ye? Temamkera Temamkera çi ye? A ye. Cem e bûyera A dabir, temamkera bûyera A ye. Her du hevrê bi 20. Cem e me A berê dîtî. Em dixwazin A dabir bibînin. Em ê bêjin P A dabir. Em A dabir dixwazin. Mana berê me berî niha me gotibû wextê ku yek cem me hebe em dikarin diriya wê adin derxin. Çawa mana komkirina wan yek bû û giş her du yek in. Em ê kêm bikin ji ago çi ago mer derketiyê çi yê bûyera yan dibetiya a me dibetiya A dabir yeksanî yek kêmekî dibetiya A. Me ji hevdu kêm bikin. A û komê bihêlin. Dibetiya A çi derket? Ceme sê belavî çar derket. Em ê par û parana em ê vê jî A û paranê tune yek e. Em ê çara hevdanî par û paranê bikin ê bibe çar belavî çar kêmekî sê belavî çar. Em ji hevdu kêm bikin ceme dibe yek belavî çar. Ceme dibetiya a dabir çi derket yek belavî çar. Wilo me her du derxistin. Me nas kir dibetiya ê ku xwendekarê ku ji goga piyan hez dike sê belavî çar e û dibetiya ku xwendekar ê ku ji ji goga piyan hez nake cem me yek belavî çar e. Giş bi hev re hevdu ji xwe temam dikin. Giş bi hev re dibe 20. Em ê herin mînaka ya em ê herin a çara a sêma bi dawî kirin gen a çara a çara dibê çi? Dibê cudahiya du bûyeran. Ji xwe ji navê jî diyar e. Cudahiya du bûyeran. Yani tiştê ku li vir heye li vir tune ye. Tiştê ku em bêjin cem e du pênûs hene. Her du jî pênûs in. Lê cudahiya vê pênûsê ji vê pênûsê çi ye? Ev rengê şîn e. Cudahiya vê ji vê ev şîn e. Wextê em bêjin cudahiya a reş ji a şîn çi ye? A reş e. Yani tiştê ku di reş tenê de heye. Em werin vê bixwînin me bêtir tê bigihîjin. Dibê çi? Dibêje em şemaya vên a li jêr bibînin. Dibê heger se komikeke giştî be û a û B endamê se bin. Wê demê A cudabûn B tê wateya komika endamên A û ne endamên B. Em wextê bi cudabûna A ji B bixwazin wê demê em ê tiştê got A dihebe lê ê got B tune be. Vayê ev şema cembe ye, ev sey a giştî ye, ev cembe komika A ye, ev komika B. Wextê em bixwazin cudabûya A ji bî bibînin cem me ev rengê sor e. Yani tiştê vir A cudabûn bî wê demê tiştê got A diheye lê dibî tune yî. Em herin A bi du di pênaseyê dibê çi? Dibêje pênaseya cudahiya du bûyeran. Heger A û B endamê se bin. Wê demê A Cudabûn bî bûyera çêbûna a ye û ne çêbûna bî ye. Ji xwe ana wek me got a noqtê vir em bêjin em cudabûna a ji bî wê demê a tenê a tenê mer derkeve. Ango bûyera çêbûna a tenê ye. Yani tiştê ku di a tenê de be. Em dibînin ku a cudabûn bî vay. Tiştê di a de ye lê dibî tune ye. Û li vir dibêje çi? A qetandin bî. Yani ev ev rengî han ev qetandina wan her duwa. Wê her du me çi derkeve yekgirtina her duwa, yekgirtina cudabûna a ji bî û qetandina a qetandin bî yekgirtina wan her duwa dibe çi? Ceme dibe komika a giştî. Tev ev rengî han jî. Ceme dibe çi? Dibe a. Em her mînakê ji bo ku em bêtir têbigihêjin. Vir di cem me dibê çi? Dibê berika nerdê careke tenê hat avêtin û me li hejmara li ser riwê wê yê li jor nerî. Ji xwe berika nerdê berê me biriye ev e. Şeş riwê wê ne. Ana me bavêjin piştre em ê jor bêjin çi mer derket. Em ê werin em ê çi binivîsîn destpêkê em ê se binivîsînin. Berika nerdê şeş rûyê wên yek, du, sisê, çar, pênc, şeş. Hejmara endamê wê jî cem e şeş. Em werin deynin A. A. A dibê çi? Dibê bûyera derketina hejmareke tekane ye. A hejmarê tekane. Em werin bi hev re binivîsin. Ê tekane berê ji xwe me biriye. Yeko belavî xwe dibe û belavî yekê dibe. Ê tekane cem e çi ne cem e? Di do, sisê û pênc. Hejmara endamê wê çend in? Hejmara endamê wê jî sisê ne. Ana dibetiyê nexwestine. Em ê herin bî dibê çi? Dibê bûyera derketina hejmareke ji pêncan biçûktir e. Derketina hejmarekê ku ji pênca biçûktir be. Em ê deynin bî. A ji pênca biçûktir cem e yek e, du ye, sisê ye û çar. Hejmara. Endamê çend in? Vê bijmêrin yek, do, sê, çar. Ceme derdikeve çar. Ka war vê dikê çi mer dibêjin? Dibê em dibetiya çêbûna bûyera A tenê. Bûyera A tenê û piştre dibetiya çêbûna bûyera B tenê bibînin. Destpêkê A tenê dûri B tenê. Em ê dibetiyê wan bibînin. Em ê werin bêjin A cudabûn B. Me cudabûna wan bibînin. Tê çi wateyê tiştê got ad heye lê dibî tune yê. Çî ceme ka me wer vir ceme dido heye vir jî heye em nabin. Vir ceme sisê heye vir jî heye em nabin. Vir ceme pênc heye vir tune yê em ê pêncan bin. Tiştê ku di ad hebe lê dibî di tune be hejmara endamê wê jî çî a cudabûn bî çiqas heye yek. A cudabûn bî ceme yek. Em werin dibetiya wê bibînin. Dibetiya A cudabûn B çiqas heye hejmara endamên A cudabûn B belavî hejmara endamên tecrûbeyê sey. Ceme vir yek derketiye û ceme şeş xwe yek belavî şeş belav nav. Wer Abdû dibê çi? Ana bî tenê dixwaz. Cudabûna bî ji amê bi rengê sor binivîsînin. Cudabûna bî ji a. Wê me re çi derkeve? Ka em hev re binerin. Tiştê got dibî dihebe lê di a tune be. Em werin hejmara yekê dibî diheye lê di a tuneyê me binivîsînin. Em werin di do heyî em nabin. Sisê li wir jî heyî em nabin. Em werin çar. Çar di a tuneyê ceme yek û çar derket. Hejmara endamê bûyera wê çi ye? Bibêjin N B cudabûn A hejmara wê çiqa derdikeve cem me di doyî. Em ê dibetiya wê jî bibînin B cudabûn A. Bi çi mer derkeve? Hejmara endamê bûyera B cudabûn A belavî hejmara hejmara endamê tecrûbeyê vir ceme di do belavî şişa sade dibe di do belavî di dua yekê şeş belavî di dua ceme sê derdikeve. Piştî me bersivayê derxist em ê werin bi şemaya vên em ê çêkin. Komika giştî ceme se ye. Ceme komika A û komika B. Ev komika A ye ev jî komika B ye. Were tiştê got A dihebe û dibî tuneyê ceme çi ye? Pênc. Tiştê got dibî dihebe û di A tuneyê ceme çi ye? Ceme yek e û ceme çar. Tiştê hevbeş cema çi ye? Were vir binerin. Li vir di do, li vir jî heye û li vir jî heye. Ceme di do. Sisê, sisê li vir jî heye û li vir jî heye. Sisê jî heye. Ji bilî wê pênc vir heye, pênc vir tune ye, çar vir heye, li vir tune ye. Tiştê hevbeş cem me ev e. Cudabûna A cudabûna em karin cudabûn deynin, em karin yekgirtin deynin, karin qetandina giş çêdibe li ser vê teşeyê. Ji xwe me bersiva wê nedabû, cem me di do derket. Ji xwe waneya dawî bû û pirtûka me a refa niha dawî dibe û bimînin di xêr û xweşiyê de.